Bînerên Ajansa Xanî dema hev baş bîtin ez nûke li Rêveberiya Çavdêriya Civakî li Duhokê li mala bi semyan me. Bo berheviyên cejnê bo van zarokên bê semyan çi tête kirin? Erê, van rojan de kî semyanê va zarokan e? Gel min de Xelîl Mikaîl Rêveberê Çavdêriya Civakî gel min de ez zêdetir zanyariya wî ji wî werbigirim. Dema te baş bîtin mamosta? Dem baştir, xêr hatin ser çava. Mamosta di helkeftan de çi cejn bin yan jî her helkeftek bîtin kî semyanê va zaroka ye? Helbet li destpêkê me divêt em cejna Remezanê li tevaya xelkê xwe yê Kurdistanê û cîhanê pîroz bikin ku ez barim siba dê bîte yekem roja cejna Remezana pîroz dîsa li va zarokê di xweş tivî dîsa dan emrê me yê zêde hêja pîroz dikîn. Helbet sebaret bê semyan û o semyan û kî semyane Li vêrê em semyanê divanîn, çikê eve zarokê di bê xwe danin, zarokên ku ne deyk e, ne bav e, ne kesokar e, belku kesokar û deyk û bav û kesokarê to hemî her em în, boye em xwe bi semyanê to dizanîn û xwe bi xwedanê to dizanîn. Belê. Mamosta ji çend salê li vêrê dest pê ken ev zarok e? Zarok, her zarokekê ma bê xwedan, bê deyk û bab, ku dey bab Nema bin ciyanê de her ji roja peydabûnê yanî em dibêjin êk rojî me mafê hey bête wergirtin heta temenê 18 saliyê timam diket. Piştî temenê 18 saliyê êdî wî maf nîne li vêrê hebît lê ew ê jî hindek rêkarê diyê taybetî tê eger ev zaroke di prosa xwendinê de yê berdewam bîtin me ew mafê hey em vî zarokî ragirîn heta prosa xwe xwendinê bi kota tîntin. Wek maf mafê wî ji êk rojî Heta 18 salî çê di vêrê bijîtin. Mamosta di helkeftan de bo ev zaroke nizanin çi ji bê xwedaniye nizanin, nizanin kî semyanî bûye. Hizirken hîn semyanê tona ne. Dema ku bi te helkeftek ew daxwaziya çi dikin pitiriya caran ew daxwaziyê ew dikin hemî bo têne cêbecêkirin? Helbet her zarokekî bît malekê de daxwaziyê taybetê têne. Ev zarokê me ji wekî hemî zaroka daxwaziya dikin. Her daxwaziyeka kirbî bêyî do dilya bo hatiye cêbecêkirin. Û mesela helkefta jî her helkefteka bît em hemî helkefta bo dikeyn û wekî her malekî, wekî her cihekî şirînahî ya û cejne pîroziyê û pêdana diyariya û eva hemî prosê tosa em li vêrê encam deyn. Bilî vê jî rastî yanî min divê spasiya hemî xelkê parêzgeha Dohikê yê xêrxwaz bikem ku rastî ewan evê heyva Remezanê hemiya xwe bi xwedanê va zaroka zanî û di cejnê jî de her xwe bi xwedanê wa dizanin diyariyê di bo înayn, pêtiviyatê di bo dabînkirîn. Me bi xwe jî wek Rêveberiya Çavdêriya Civakî hema ev şeve jî çalakiya pêdana diyariya helkefta cejnê di hebît hem bo zarokê di bê semyan hem bo dan emrê di bê xwedan ku ev ê serib rêveberiya me be. Mamosta gelek caran posta çêdîtin meselen dê tiştekî daxwaz ken çêdibîtin ew tişte li pêdivî nebîtin wê gavê hîn çi bû dike? Axir helbet şêwazê daxwaziyê mebesta te. Şêwazê daxwaziyê eger ya layiq nebît em bêjîn helbet zarokê malê jî bît bo nayê dabîn kirin. Lê eger ew daxwazî layiq bît çarçovê temenê wî bît û dîf pêdiviya te wê bîtin bê dû dilî dihê te cêbecê kirin. Yanî şik di vê de nîne. Her zarokekê li vê rê bîtin ez şêmê me te hemî pêdiviyatê di jiyanê vê gavê heyn. Yanî bê kêmasiye. Dîsa di prosa xwendinê de berdewam in. Meselê tenduristî Xwedê neket înşeallah. Tenduristiya we tê biçîtin. Demildest me li mala dan emra hobeka çêkirî ya em bênê wekî hoba ya pizişkî li wê rê çareseriyên destpêkî bo têne kirin. Eger pêdivî kir şinî em rewaney nexweşxana tên. Boye her daxwaziyeka bikin bê du dilî dê te cibicî kirin. Belê. Mamosta dima wek pirsiyar ez te bikem. Nûke de mala bi semyana çend zarok hene? Niha yê di kutxanî de dijîn me niha 22 zarok hene. 22 zarok hene ji wana me 17 keçêt heyn û her wasa me bine teqrîben pênc kur me yêt heyn ku xaniyêt bêsemyana ve dijîn û temenê wa jî teb'an cuda cuda ne me hey du heyvî divêrê ve heta me hey 16 salî jî. Belê gelek spas bikim. Zor spas cejna we dubare pîroz bit. Zor spas memnûn. Belê bînerên neja wek ku Rêveberê Çavdêriya Civakî Xelîl Mikaîlî da diyar kirin ku hindî zarokeke di vê malê de ku mala bêsemiyana de tête xwedankirin di her helkeftekê de pêtiviyên wan yên taybet hatine dabînkirin.